Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udwane illa ala'z zalimin. Ve's salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Rabbê Alemê di sûrê Ebese de di sohbeta me ya derbasbûyî de behsa xulqiyeta însan ji me re kir. Adet û rêzeke Rabbê Alemê sunneteke wî heye di Qur'ana pîroz de li ku cî dema ku behsa nefsa însan dike Di pey de jî behsa dervê însan dike. Yanî ewan delîlê ku enfusî em dibêjin di nefsa însan de li ser hebûna Rabbê Alemê, meznantiya wî, ûlûhiyeta wî nekê behs dike. Di pey de jî behsa delîlê afaqî yanî ê ji dijî însana çi hene behsa wê dike. Rabbê Alemê Ew adet û rêza xwe, sunneta xwe di vî sûrê han de jî pêk aniye. Ka em îro guh bidin Rebbê me, ka Rebbê me di vî sûrê han de ji me re çi dibêje. Estaizu billah. Felyenzuril insanu ila ta'amih. Enna sababnal ma'a sabba thumma şeqaqnal arda şeqqa feanbatna fiha habba ve inaben ve qadba ve zeytunen ve nexla ve hedaiqa gulba ve fakiheten ve ebba meta'an lekum ve li'en'amikum. Di vê ayeta han de Rabbê Alemê behsa delîlê afaqî yanî ne ê enfusî ji me re kir. Got, Estaizu billah, Feliyenzuril insanu ila taamih yanî bere însan li taamê xwe, li xwarina xwe binêre. Enna sebebnel ma'a sebbe Me av ji ewran barand. Thumme şeqeqna l-arda şeqqa, Me erd jî me şeq kir, me qelaşt, Feanbetna fîha hebbe, Me ji wê erdê jî me tene derxistin, me lib derxistin, Wa înaben wa qadba, Me tirî û zerzewacê derxist. Di vir de qadba, qadba hêşînayîn yanî sebzeyê kelandî yan jî ê xaf. Weke em bêjin weke bacana, weke xeyara, pîvaz û gêzera û nefelê û di rayeke dî de jî gotine evan xurmê ter ya jî nefelê ter ji wê qedbê re. We zeytûnen we nexla, zeytûn û xurme, we hedaiqa gulba û dîsa Ewan dehlên bostanên têrdêlî. Malûm e ev xulbe yanî em bi kurmancî dibêjin xilbe yanî ê ku zehf pir wisa di nav hevdû de ne. We fakiheten we ebbe û dîsa jî fêkî û mêrg jî. Meta'en lekum we li'en'amikum ji bo we û ji bo têrşên we re bibe aborî û çêre. Gelî temaşevan hêja Di vê ayeta han de di serî de Rabbê Alemê got Felyenzur yanî bira meyzêne, bira birêne, temaşe bike. Di vir de Rabbê Alemê got bera birêne ne nêrîna bi çav tenê ye. Di vir de mana nêrîn mana ku însan li serê bifikire, tefekur bike. Ji ber ku Quran pir muhîmî daye tefekurê. Her wekî Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu weselam ku gotiye, Saetek tefekur ku însan Xwedê bifikire, tefekur bike ji bo Xwedê, berberî salekî ku însan îbadeta nafîle li mêjê sunnet bike, saetek tefekur berberê em bêjin salekî ye. Malûme tefekkür ji di zimanê erebî de ji babê tefeulê tê. Em nekê master e. Yanî însan di derheqê tiştekî de bifikire ji vê rê tê gotin tefekkür. Êdî malûm e ji ber ku însan di nava mexlûqat de ê herî bi şeref û bi qîmet ku Rebbê alemê qedr û qîmet dayê însan e. Ku Rebbê alemê. Bêje weleqed kerremna benî Adem. Dîsa we îz qale rabbuke lil melaîketi înnî caîlun fîl ardî xelîfe. Rabbê Alemîn dîsa gotiye leqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm. Yanî me me benê Adem re me îkram kir, me ji xwe re kire xelîfe. Ji te re bêje me wî di ehsenî teqwîmê de di herî ciyê bilind de me wî xulq kiriye şeklê reng reng rengekî şeklekî xweşik de me wî xulq kiriye, me wî biriye dereceke zehf bilind. Ev tev ji bo însan hatiye îstîmalkirin. Ji ber ku di na di kaînatê de maxlûqatê herî mukerrem, bi şeref însan e, îdî malûm e ew xusûsiyeta ku însan ez ji te re bêjim ha aniye vê seviya hanekê ji ber ku însan kare tefekkurê bike. Îdî bi vê tefekkura xwe însan hatiye wê dereca bilind û malûm e ev jî bi tenê xusûsiyeta însan e. Îdî malûm e însan ji bo xatirê ku tefekkur jî bike jê re wasite lazim. Însan çawa tefekkur dike? Gelek wasite hene ya herî bi qîmet û mezin jî çav e. Însan bi çavê xwe tefekkur dike yek ji van yekê ya muhîm çav e. Malûm e çav pencera ku divebe di însan de, ruhê însan de, di bedena însan de vedibe derve însan kaînatê bi çavê xwe dibîne. Îca malûm e dema ku te dît dikarî tefekkur bikî. Eger tu nebînî tu nikarî tefekkur bikî. Malûm e guh jî ji bo tefekkurê însan guh jî bi kar tîne lê belê çav pêştirî guh e. Rebbê Alemê di gelek ayetê Quranê de ji me re behsa vê dike ku dibêje me çav daye însana bi sond me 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 ji cinna û ji însana me gelek ji wa bo ji bo cehennemê me xulq kiriye. Ji ber çi jî Rebbê Alemê dibêje, dibê dibê qelbê wan kê hene, bûyî qelbê xwe em bêjin yanî fêm nakin, çavê wan hene bûyî çav wan çava nabînin, guhê wan hene bi wan guha seh nakin. Meqseda di vir de ku bi çavê xwe nabînin ne ku kor in yanî dinyayê nabînin, dibînin bes ser vê tefekur nakin. Îdî ew çavê ku kaînatê bibîne û li serê tefekur bike, ew çav e çavê çavê bi qîmet li cem Rebbê Alemê. Ji xwe Rebbê Alemê ewan însanê ku li dinyayê wî çavî ji bo tefekurê bi kar nayînin, di Quranê de Rebbê Alemê gotiye, ew însan roja qiyametê kor in. Ku ew jî Rebbê Alemê re dipirsin dibêjin Ya Rebbî lîme heşertenî e'ma Çima te me kor heşir kiriye em û çavê me hebûn. Ha ji vê jî meqsed ev e ku ew çav ji wezîfa wê ya eslî ku çi ye? Tefekkur e ji bo wênakê bi kar neanîn. Êdî Rebbê Alemê ji bo vê gotiye Felyenzuril insanu ila taamî Bere însan meyzene li taamê xwe, xwarinê xwe. Meqsed ji vê tefekkur e. Êdî malûm e Çima gotiye taam? Malûm e taam yanî di heyata însan de însan em bêjin heyata wî bi van xwarina ye. Îcî ber li ser wê xwarinê tefekkur bike. Mesela derheqê vê de mufessirê Îslamê gelek ray anîne ziman. Yek ji van rayê balkêş jî ev e ku însan li ser wan taamê ku dixwe li ser wan tefekkur bike. Çawa jî? Dûrî huzûra we. Çawa dema ku ew însan xwarinê dixwe, tey xwarinê dinyayê çiqas lezîz in, teama wan, bêhna wan çiqas xweş e, rêntina wan e kê, meyzandina wan e kê lezzet dide însana. Piştî ku însan dixwe û ji bedena însan derdikeve, bere însan lê meyzêne. Rojekê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji sehabîkê dipirse, dibê ey Dehaq, navê wî Dehaq e, dibê tu çi dixwî? Te te dibê te çi xwar ve xwe te dibê ya Resûlê Xweda ez goşt û şîr. Dibêje ya Res Pêxemberê me jî dibê ey Dehaq peyre ew goşt û şîrê ku tu dixwî dibe çi? Dibê ya Resûlullah ew tiştê ku her kes dizane wisa dibe ew yanî. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam jê re dibêje, dibêje Rebbê alemê ew tiştê ku derdikeve însan ji însan dûrî huzura we ha dibêje ewnakê Rebbê alemê wênakê ji însana re dide mînaka dinyayê. Yani dinya. Yanî çawa li ber çavê we çiqas em bi xemle û em bêjin wisa bi şewqe û ji te re bêjin wisa li ber çavê însana xweş e, lê belê esil rûyê wênekê ne ev e. Ew tiştê ku ji we derdikeve ew e. Yanî dinya xapînok e, we dixapîne, we dixapîne. Dûrî huzra we evan pîrekê neqenc hene. Terî çawa ku kî tê xwe jê re dixemilîne lê belê nabe jina kesekî. Kî tê wî bi ka û wî ji xwe re ew dike ji bo menfîetê xwe û berdê diçe. Ev dinya jî xwe ji we re dixemilîne lê belê ji kesekî re nabe war, nabe cî. Ev dinya ji kesekî re nemaye. Dibê rokî dibê yekî çavekî wî kor hebe ke çavekî wê çavekî wî jî kor e. Cîkî wisa em bêjin Tev wisa em bêjin erdeke wisa tev herî ye û tev wisa em bêjin balçîqe wisa ji xwe re ew dike dagire û ji teref îstah dike dike erdekî wisa em bêjin ku em bêjin ji çandinê re em bêjin wisa ew ke musaîd e û werhasil dibêje ya wala dibê em çiqa erdekî erdekî xweşik min ji xwe re çêkir. Dibê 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 ew erd tê ziman dibê xwediyê min î Xwediyê min î ê yekçavî ê notî tî ê go yekçav. Ez ê di çav najimêrim. Ê notî tî yanî. Not heb însan hatin go ev erd ê me ye û çûn. Û ev ez nebûm ji kesekî re nebûme war. Îdî însan jî bi vî rengî ye. Yanî îdî pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibêje. Dibêje dibêje Bere însan, bere însan yanî dibêje ew xwarina ku em bêjin ji te re bêjim yanî te em bêjin xwê lê dike û bîberê lê dike û di nava rûn de û ew te falan xweş çê dike dibê bere li wê xwarinê meyzên. Ha dibê ew xwarin dibê dibê mîsala weke ya dinyayê ye wisa li ber çavê însana xweş e em bêjin însan îştihayê wê dikişîne lê belê piştî ku dixwe dikeve çi sûretî de ha dibêje dinya ew e pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibêje Ebû Welîd ew jî qenceke dibêje rojekî vexwe te tabiîna ji sehabî kir nizanim dibê ji Îbn Umer re ji Ebdullahê kurê Umer re dipirse dibêje ya işte em bêjin Îbnî Umer dibêje ew însanê go afedersin dûrî huzura we dibê diçe diçe helayê û ew tiştê go dixwe û jê derdikeve lê dimeyzêne tu derheqê wî de dibêjî çi Dibe Îbn Umer jê re dibêje. Dibe milyaketek tê jê re dibêje, dibe wiha dibêje, Dibe ey ew kesê ku Rebbê alemê mal dayê de û ji te re bêjim dana wî malî de qesîstiyê dike, cimriyetiyê dike. Dibe ka mêjê ne ew malê ku tu ewqas qîmet didiyê de ew mal ketiye çi halî de ka mêjê. Ew mal ha ev e. Îdî yanî di vir de Rebbê Alemê dibêje yanî ka meyzêne li van teamê hanekê, teamê ku tu dixwî. Ji malûm e di vir de Rebbê Alemê behsa heşt texlîdê xwarinê ji me re dike di vir de. Malûm e ev nakê ne ku mesela em bêjin bi tenê ev in yanî. Di wî zemanî de xwarinê însan ev bûne. Em bêjin xurme bûne û tirî bûne ev tiştê han bûne. Îdî di zemanê me de îdî tiştê ku îro em dixwin çi ne? Ew in yanî. Di Quranê de mesele ne nav in. Quran li ser navan nasekine. Quran ser temsîla wan disekine. Yanî di Quranê de Rabbê Alem mîsala de lê meqsed ne ew mîsal bi xwe ne. Yanî ew mîsal em ê çi çi jê ders û îbret bistînin ew e. Mesela dema ku Rabbê Alemê behsa Îbrahîm pêxember û Nemrûd dike, ne ku meqsed Îbrahîm û Nemrûd navê wan bi xwe ye. Îbrahîm jî sembolek e, Nemrûd jî sembolek e, Mûsa jî sembolek e aleyhîsselam û Fîraûn jî sembolek e. Yanî sembol in ev tişt. Yanî ew ji me re çi dibêjin? Meqsed jê ev e. Ji Rebbê Alem behsa van xwarina ne meqsed tirî ye, em bêjin xurme ye yan jî wan darê fêkî yan zerzewat in. Ne ew in. Yanî çi teamê xwarinê dinyayê hene, meqsed ji wanekê ev e. Û meqsed mesela Rebbê Alemê xisûsen behsa baranê dike di vir de. Ku Rebbê Alem baranê ji asîmana dibarîne. Malûm e êgo baranê dibarîne ser rûyê erdê û Rebbê Alemê ji bîra û ji çema û ji em bêjin ji ewka falan. Çawa Rabbê alemê baranê bi ser însanan re dibarîne û ji te re bêjim avê ji însanan re dişîne, êgo vênakê çêdike Rabbê alemê ye, ev jî nîmetekî Rabbê alemê ye. Ji Rabbê alemê dibêje me enna sebebna l ma'a sebba yanî me pir pir ji we re me me baran ji we re ji awra barandiye. Û Rabbê alemê avêka tu nikarî li sûkê Tu avekî em bêjin tu tu bê pere tu ew bikî. Rabbê alemê ava dinyayê tevvekî bê pere ji însanan dişîne bê tiştek. Rabbê alemê di xisûsen di vir de ewan teamê ku dide jî dibêje Rabbê alemê dibêje piştre me erd bi şînkatiyê qelaşt. Me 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 şeq kir ew erd. Yanî çawa bi hêsanî. Tenê malûm e erd hişk e. Ewan ewan em bêjin kokê dara Rebbê alemê tê wisa em bêjin em bêjin kokê kokê em bêjin giyayekî tê di nava wê erda erda stûr de hişk de ça wisa bi hêsanî diçe yan jî nava tehtekî de. Eger ku Rebbê alemê wê şeq neke jê re, jê re rê neveke, mimkin e ku ew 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 em bêjin tirhê wan wan ewka wan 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 dara wan giyaya wan wan erda biqelêşin, wan tehta biqelêşin. Yanî Rebbê alemê ev xusûsiyet daye wanekê. Yanî her wekî Ustad Bediuzzeman Xweda jê razî be di Rîsaleyê Nûr de dibêje. Dibêje Her bir nebat ve ağaç ve otların ipek gibi yumuşak kök ve damarlar. Dibe çi nebatatek û em bêjin darek û giyayek ku heyî ewan kokê wan ji te re bêjim waye wisa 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 em bêjin wisa weke îpek weke hevrîşm wisa em bêjin nerm in Bîsmîllah der ser taş ve toprağı deler geçer. Bi bi navê Xwedê ditevgerin wan wan kevirê hişk û wê erda hişk wisa em bêjin qul dikin derbas dikin. Allah namına, Rahman namına der her şey ona musahar olur. Dibêje bi ser navê Xwedê bi navê Xwedê ditevgere Tevek jê re bire museqer. Kes tiştek li berê nikare bisekine. Erê, erê nerm e, lê dema gote ez bi navê Xwedê têm, ew erd ji berê diqeleşe, qelêşe û derbas dibe wisa. Evet, havada dalların intişarı ve meyve vermesi gibi o sert taş ve topraktaki köklerin kemal-i suhuletle intişar etmesi. Bi çawa ku mîsal e, yanî te dît evan çiqilê dara li hewayê te çawa diçin ji wa re em bêjin çiqas hêsan e, her wiha di binê erdê de jî wisa ji wa re hêsan in, feq nake. Çi li hewayê bin, çi di binê erdê de bin. Bi yer altında yemiş vermesi hem şiddeti hararete karşı aylarca nazik Yeşîl yapraqların yaş kalması, dîsa dibê ewan pelê darê ku wisa şîn in, li ber wê germa havînê ewqas dibînin ku wisa şînayiya xwe muhafaza dikin, ha ev nakê tevek bi navê Xweda ditevgerin, tev bi navê Xweda vî îşê hanekê dikin. Ev tev bêjine Bîsmîllah, bi navê Xweda, bi navê Allah ditevgerin. Ha dibê dema ku ev nekê wiha dibêje bi navê Xwedê ditevgerin û ji te re bêjim nîmetê Rebbê alemê ji me re tînîn lazim e em jî bêjine Bîsmîllah em jî weke wan nekê em bi navê Xweda bitevgerin. Îca Rebbê alemê got Meta'an lekum we li'en'amikum ev tevek ne ji bo însana te ne ji bo ji bo we û ji bo heywanê we, sewalê we ev tev xidayê we ne, xwarinê we ye Rebbê alemê got daye we. Ji te re bêjim hûn ji vanekê hûn îstîfade dikin. Rebbê alemê vî şiklî van van nîmetê hanekê dide we. Li ser van nîmeta hûn çima hûn tefekur nakin? Hûn çima hûn hûn nankortiyê dikin? Got Rebbê alemê ji bo heyata we ev qas nîmet daye wanekê daye we û ji te re bêjim bi baran ji erdê ji asîmana barandiye û ji erdê ji we re ev qas team derxistine tev xistine bin emrê we de. Yanê win çi bûye ji we ji te re bêjim yanê win û Rebbê alemê win înkar dikin win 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 ji van nîmetê wî nakê re win şikir nakin win ûlûhiyeta wî qebûl nakin ew nakê êgo vê tevî ji ke Rebbê alemê bi tenê ye ew dike ji xwe go win li vanekê dimeyîzênin jî ev nakê tev ûlûhiyeta Rebbê alemê nîşan dide. Yani dibêje La îlahe îlla hu ji xeynî wî pê ve ti Allah ti Reb tune ne. Em neke tev jî me dibe uluhiyeta Rebbê Alemê we neke nîşanî me dide. Û Rebbê Alemê bi van nîmetê han jî ji me re nîşan dide ku ewa ew Rebbê ku vê kaînata hanekê bi van nîmeta çawa ji asîmana baranê dibarîne, erdê diqelêşe van nîmeta derdixe, çawa wê erda mirî wan ji wan toximê ku di bin erdê dimirin wan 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 em bêjin taama jê derdixe. Wek em bêjin ji nû ve sax dike û her buharê de Rebbê Alemê bi milyonan nebata careke din sax dike ji me re, tîne ber çavê me qiyametê nîşanê me dide. Ev jî elametê wê ye ku îşaretê wê ku Rebbê Alemê wê qiyameta pêşiya we jî ew ê rake ku însan jî bi vî şekilê ew ê careke dî ew ê sax bibin, ew ê sax bibin. Îdî Rebbê Alemê evan nîmetê ku li me kiriye, evan qenciyê ku me kiriye, em ê çawa nankoriya wî bikin, em ê çawa ji nîmetê wî nekê re em şikir nakin, em evdîtiya wî nekê nakin, em ê çawa çawa nankorê ji xwe xweyiyê xwe re bikin we li nîmetê xwe re vê bikin. Yani ne eyb e, ne şerm e ey însanê bi aqil, felyanzur. Binêre, aqil bigire, ji xwe re tefekur bike. Van nîmetê hanekê ji bîr neke, ey însan! Vanekê ji bîr neke. Êdî Rebbê Alemê van nîmetê hanekê yanî delîlê afaqî ku ji xwe ne enfusî di kaînatê de heyî ku Rebbê Alemê yanî dixwaze ku xwe bi me bide naskirin wan delîlê afaqî me dide naskirin. Ji xwe her wekî Ustad Bedîuzzeman dibêje, Dibê em kaînatê bi sê delîla em nas dikin. Yek jê kîtaba Xweda Qur'ana pîroz e. Yek jê pêxemberî Xweda eleyhîsselatu wesselam e. Ê siya jî bi kaînatê ku kaînat jî weke kîtabekî ye, weke pirtûkekî ye. Yanî çawa tu li pirtûkî dirênî ew pirtûk nivîskarê xwe nîşan dide. Dema tu satirê wê kelîmê wê dixwînî tu dibêjî ya ev çiqas nivîskarekî zana ye. Şi'rek dixe şi'rekî mezin e. Dibê kaînat jî weke kîtabekî ye. Dema ku tu satirê wê dixwînî, rêzê wê dixwînî, kelîmê wê dixwînî, tu dibêjî ya ev îlahê vê kaînatê çiqas îlahekî mezin e. Îca Rebbê Alemê bi kîtaba kaînatê xwe bi me de nas kir. Gelê temaşevanên hêja, guhdarên ezîz em dîsa hatin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin, bimîn di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.